Kesiyê. Ez dixwazim ji we bipirsim çunkî ev pirsgirêk modern çantayê jê dibe ji tê de pir tê karîn. Ji ber wê ez ji we dipirsim êş çiqas takekesiyê yanî hûn aliyê gavê de bêjin çi? Yanî êş takekesiyê nerinek e. Bawayekî êş bi xwe ji bedena mirov û ji ruhê mirov, ji derûniya mirov bi xwe bi xwe xwe neafirîne. Yanî di rastiya ji têkiliya hinekî ji têkiliya rastiya hundirîn û a derveyîn diafire esas êş. Yanî êşek em bêjin eger êşeke biyolojîk be jî kêm zêde tiştin ji derve tên yanî wek vîrusan wek falanê bêvanê derê. Di ser wê re jî mesela yanî binavkirin û bi awayekî vegotina êşa takekesî jî bi tena serê xwe esas nayê gotin jî. Bi derveyî xwe ve gelek caran jî girê dide kes jî. Lê mesela têkiliya mirov, têkiliya ezê û emê ji xwe têkiliyeke problematîk e. Yanî di hundirê xwe de vêya rasterast derdixe bêyî ku em bêjin mirov bi awayekî lokal behsa kesekî, kesekê ya jî kesan bike, yeko yeko behsa kesan bike jî dema tenê mirov ez û emê bîne cem hev jî, Ew bi xwe têkiliyeke problematîk diafirîne. Yanî ji ber ku em yanî çikeke, naveke, nerîneke heta tu karê bigihîne, ragihîne îdeolojiyekê jî yanî bi awayekî teorîze bike vêya teorîkê jî yanî ez ê jî tu kare bi qasî wê teorîze bike esas. Îja Mesela carna jî kes dema ku bi têkilî bi êşên xwe re têkiliyê deyne di ser kîjan ferasetê û di ser kîjan têgehan re, têgihînê re têkiliya xwe bi êşê xwe re datîne. Têkiliya xwe bi êşê xwe re datîne. Dema têkiliyê bi êşa xwe re deyne şêwaza têkilîdanînê bi xwe êş dirûvê êşê gelek caran diguherîne. Di hundirê xwe de dimîne. Yanî wek ku me got wek mixirqanekê hundir û derûniya a kes wekî mixirqanekî wî dikişîn hundirê xwe. Çi difikirî ser vê mijarê mamoste? Trajediyeke vê axê ye. Tiştek qewimî ye li vê axê. Û bafile hene. Bafile du tişta esas tînê bîra mirov. Yek jî yanî nasnameyeke etnîkî a netewê ku ji neteweke din e. Ev yek yanî ji te cihê ye. Ev yek û a olî heye. Yanî file em dibêjin. Ev tu bivê nevê tiştekî tîne. Yanî mesela rabirdû û paşxaneya mirov gelek cara mesela tişt bê guhertin jî nerînên gelekî normal, têkiliyên gelekî normal danayne. Mesela ji ku çawa pêk tê? Yanî yek li gundê me jî hebû, du sê kes hebûn. Yanî yek em bêjin jinek jî hebû ji gundê me bi yekî rê zewicî. Mesela gund hemû nêzîktêdayîna wan a li hember wê û li hember jinên din ne heye. Di çavên zaroka de hezkirin hebe, jixwebawerî hebe, ew xurtî hebe, ew wêrekî hebe, ew netewe, ew welat jî welateke wêrek e. Heger di çavên zaroka de, zarok te binere mesela çi çi tê de hebe, tu dizanî ku ev welat çawa, ev ew malbat malbatek çawa ye, ew welat welatek çawa ye, ew netewe neteweyeke çawa ye. Heger te zarokek dî û di çavê wan de bibêjin wek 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 çikê yanî ew ew şewq wek em bibêjin mişt stêrk bin di çavê wan de û ji xwe wek çikê bilîzin yanî bi awayekî tu baş mirov pê baş tê derdixe ku ew zarok bi hezkirinê mezin bûye. Yanî em. Çiqas bavê xelas nabe. Ez bi rastî gelekî kêfxweş bûm. Yani ez jî di wê baweriyê de me ku mesela çi qasî bidomiya wê ew qas tiştên nû jî. Yani ji xwe pirsên me pir bûn lê. Bawer. Min wir nivîsiye me. Yani. Tabii sêşeme çêva min xweştir bû. Spas mamoste. Dema wan nebû bazarê. Rastî jî yani helbet.